Roj baş, hêvîdar im hûn di nav xweşiyê de bin. Bi vê dersa heftemîn ku dersa dengî wêneyî ya sêyemîn e, dersên xwendina kurmancî bi ser dibin. Ew ên meraqê li xwendina kurmancî dikin, ger bala xwe baş bidin her sê dersên dengî wêneyî, divê têdî bikaribin hêdî hêdî bixwînin. Lê we haydar bikim ku xwendina baş pêdivî bi westabûnê û demê heye. Mirov bi şev û rojekê wekî hûn dizanin nabe xwendevanekî baş. Zarok bi wî temenê xwe Salekê, du salan, sê salan diçin xwendegehê da ku êdî baş dixwînin. Ew ên dixwazin bibin xwendevanên baş, divê kurmanciya nivîskî bişopînin, mijarên di malperan de, mewzûên di malperan de bixwînin, pirtûkên rind bi dest xin û hêdî hêdî bixwînin ta ku xwendina wan êdî baş û baştir dibe. Yanî Îsrar û xwestin divêt da ku merov bikaribe baş bixwîne. Niha em dersa pêncemîn ku hefteya çûyî di Facebooka min de hatibû weşandin bidin pêş çavan û bi hev re bixwînin. Berê ji rindiya xwe guh bidin xwendina min. Zînê û Nazê hevalên hev in, sibeha duşemê hev li pêş xwendegehê dibînin. Zîn, Sibeha te bi xêr Nazê, tu çawa yî? Nazê, Ya te jî bi xêr Zînê, ez baş im, tu çawa yî? Zînê, Ez jî baş im, spas. Her du heval dikevin hewşa xwendegehê û di bin darekê de rûdinin. Nazê dipirse, Te dawiya hefteyê çi kir Zînê? Zînê, Ez û bavê xwe çûn baxçeyê heywanan, me şêr dît, piling dît, me heywanên mezin û biçûk hemî dîtin. Me jûjî jî dît, me kûsî jî dît. Xweş bû, me demeke xweş li wir derbas kir. Lê te çi kir? Nazê. Ez û diya xwe çûn mala xalê min, em bi hev re çûn seyranê. Lawên xalê min kebab çêkirin. Keça xalê min û diya xwe selete çêkirin. Min û diya xwe me dew çêkir û xalê min sifre amade kir. Zînê. We demeke pir xweş derbas kiriye û xwarinên xweş bi hev re xwarine. Zeng lê dikeve û her du heval ber bi deriyê xwendegehê ve diçin. Niha em dersa pêncemîn bi hev re hêdî hêdî bixwînin. Yek, du, sê. Zînê û Nazê hevalên hev in. Sibeha duşemê hev li pêş xwendegehê dibînin. Zîn, Sibeha te bi xêr Nazê, tu çawa yî? Nazê, Ya te jî bi xêr Zînê, ez baş im, tu çawa yî? Zînê, Ez jî baş im, spas. Her du heval dikevin hewşa xwendegehê û di bin darekê de rûdinin. Nazê dipirse, Te dawiya hefteyê çi kir Zînê? Zînê, Ez û bavê xwe çûn baxçeyê heywanan, me şêr dît, piling dît, me heywanên mezin û biçûk hemî dîtin, me jûjî jî dît, me kûsî jî dît. Xweş bû. Me demeke xweş li wir derbas kir, lê te çi kir? Nazê, Ez û diya xwe çûn mala xalê min, em bi hev re çûn seyranê. Lawên xalê min kebab çêkirin, keça xalê min û diya xwe selete çêkirin, min û diya xwe me dew çêkir û xalê min sifre amade kir. Zînê we demeke pir xweş derbas kiriye û xwarinên xweş bi hev re xwarine. Zengil lê dikeve û her du heval ber bi deriyê xwendegehê ve diçin. Niha em dersa şeşemîn û dawîn bidin pêş çavan, dîsa berê li rêzan binêrin û guh bidin min bi kerema xwe. Dar bêyî kok nabin, mirov bêyî xwedî nabin. Mala dapîra Zînê li gund e. Zînê ji wê re dibêje pîro. Rojekê ji diya xwe re got, Dayê min pir bîre pîro kiriye. Min ew ji mêj ve nedîtiye. Dayê got, Baş e Zînê, dema bavê te hat em ê jê re bibêjin. Li dû xwarina şîvê dayê gote mêrê xwe, Zînê pir bîre dapîra xwe kiriye. Tatîlên xwendegehan jî li pêş in. Em bikaribin rojekê biçin gund û şevekê bi diya min re bimînin. Bavê Zînê got, Min jî bîre diya te kiriye. Dema tatîla xwendegehan hat em ê dawiya hefteyekê tev biçin. Dûr re ji Zînê re got, Aferîn keça min aferîn! Xwediyên xwe çi caran ji bîr meke. Çawa dar bêyî kok û rehên xwe nabin, mirov jî bêyî malbat û xwediyan nabin. Zînê rûyê bavê xwe ramûsa û got, Ez bixwazim jî ma ez ê çawa te û dayê jî bîr bikim? Bapîrê Zînê pêş sê salan miribû. Zînê her ku diçû gund serê li gora wî dixist û ew bi bîr dihanî. Niha em bi hev re bixwînin. Yek, du, sê. Dar bêyî kok nabin, mirov bêyî xwedî nabin. Mala dapîra Zînê li gund e. Zînê ji wê re dibêje pîro. Rojekê ji diya xwe re got, Dayê min pir bîre pîro kiriye. Min ew ji mêj ve nedîtiye. Dayê got, Baş e Zînê, dema bavê te hat em ê jê re bibêjin. Li dû xwarina şîvê dayê gote mêrê xwe, Zînê pir bîre dapîra xwe kiriye. Tatîlên xwendegehan jî li pêş in. Em bikaribin rojekê biçin gund û şevekê bi diya min re bimînin. Bavê Zînê got, Min jî bîre diya te kiriye. Dema tatîla xwendegehan hat, em ê dawiya hefteyekê tev biçin. Dûre ji Zînê re got, Aferîn keça min, aferîn! Xwediyên xwe çi caran ji bîr meke. Çawa dar bêyî kok û rehên xwe nabin, mirov jî bêyî malbat û xwediyan nabin. Zînê rûyê bavê xwe ramûsa û got, Ez bixwazim jî ma ez ê çawa te û dayê ji bîr bikim? Bapîrê Zînê pêş sê salan miribû. Zînê her ku diçû gund serê li gora wî dixist û ew bi bîr dihanî. Wisa jî dersên xwendina kurmancî bi kêmasî ji aliyê min ve bi seri dibin. Ez hêvîdar im hûn dest jê bernedin û xwe pêş ve bibin hêdî hêdî. Mirov bi rojekê, hefteyekê, mehekê nabe xwendevanekî baş wekî hûn dizanin. Şagirtên mekteban sê çar salan diçin da ku êdî baş dixwînin. Hûn jî hêdî hêdî bixwînin. Her roj hema nîv saetekê bixwînin. Hûn ê êdî bi derbasbûna wextê re, bi derbasbûna demê re baştir bixwînin. De bi xatirê we di nav xweşiyê de bimînin. Ez Şahînê Bekirê Soreklî me. Muzîka me di vê dersê de guh lê bû ya hunermendê hêja Miço Kendeş bû.